Em vegerina wê mijara beriya mijara Hewlêrê ji dayikbûna zaroka me behs kirî ew jî ew mijarên germ li pêşiya siyaseta derve ya Tirkiye bi taybetî jî siyaseta yan jî mijara endambûna NATOyê de ya Swîdê, mijara şerê pkk û YPG û heta kirîna balafirên F-16 jî ji Amerîkayê ku ji bo Tirkiye ev hemî mijar giring in. Em ê gel Doktor Serdar Mûsa Şerîf şarazayê siyaseta nêvdewletî mamostayê zanîngehê behs dikîn. Doktor Serdar gelek spas bû ya ji hemiyê giringtir ez bar kim ji bo ev sale ka dê dengî li ser bidin bi te endam yan jî ne ya Swîdê. Hîn çi dibînin? Dê li dawiyê li civata giştî yan jî li parlamentoya Tirkiyê biryarê bidin rêkê bi Swîdê bidin yan jî nahêlin bibine endam di NATOyê de. Zor spas bo Kurdistan 24 vê derfetê sersala we hemî ya cik pîroz bid ya hemî karmendên Kurdistan 24 cik. Gelek spas. Dîtina min dê Tirkiya endametiyê NATO pesend bikitin sala dahatî de. Bes bo pesendkirina wê wekî diyare çend rêkarên îdarî pêwîst in ku bêne girtin berdest. Yek ji wan heta noke ew bî li heyva 11 Serokkomarê Tirkiye Erdoganî Proje yasa yan jî projeya pesendkirina Swêdê wekî endam arasteyî Parlemanê Tirkiye kir. Ji wê re jî piştî hingê Parlemanê Tirkiye arasteyî Lijneya Peywendiyên Derve yê Parlemanê Tirkiye kir. Berî niha 26 heyva 12 Lijneya Peywendiyên Derve yê Tirkiye rêkarên wê temam kirin û endametiya Swêdê pesend kir bi hindik mercan ve girêdaya ku pêwîst e ew merc bêne cêbecêkirin jî. Ew merc berî niha jî Tirkiye û Swêd li kombîna heftî heyva heftî heyva heftê 2022 li kombîna lûtkeya NATOyê li welatê Lîtwanya Vilniusê ser rêkeftibîn berdewamî de çend kombînên dî jî hatibîn kirinê. Li ser rêkeftîna araseyê parlemanê kire. Piştî ku parlemanê Tirkiye vê babetê pesend bikitin, Dubare dê zivirete dev Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ve ku divêtin dawî wekî dawîn kes bitin vê biryara parlemanî pesend bikitin. Ez bawer dikim parlemanê Tirkiye jî belku hindek neqaşên tund bêne kirin taybetî ji aliyê neteweperestên Hizba Neteweperestên Tirkiye bibin hindik astengan beramberî Serokkomarê Tirkiye Erdogan dirust bikin bo vê babetê pitir jî ji ber hindê da ku hinde îmtiyazatê siyasî yan jî leşkerî hem ji NATO hem Swêdê hem jî ser siyaseta derve bi taybetî jî gel welatên Yeketiya Ewropayê em behs bikîn. Yanê pesendkirina vê biryarê ji aliyê Tirkiyê ve dê peywendiyên wê gel welatên Ewropayê baş bin yan jî peywendiyeke gel hindê nîne? Na, bila em vê tiştê gelek ciyawaz hindê bibînin ku peywendiyên Tirkiye gel Ewropa dê heta çi radeyekê baş bidin yan peywendiyên Tirkiye gel welatekî wekî Emrîka heta çi radeyekê bere pêş veçitin. Tirkiye piştî bihara Erebî taybetî 2011 û serketina Îxwan Mislimîna li Misrê û her wisa jî berdewamî dan bi yanî Barê Sûriye ku serhildana gelê Sûriye 2011 ji wê jî dest pê kir û qewareyeke Kurdî li Kurdistana Sûriye hate çêkirinê. Tirkiye hindek pêngava vitene ku li dijî berjewendiyên hawpeymanê wên giştî taybetî ji Emrîka û Yeketiya Ewropayê bûye jî û tehediyat siyaseta hawbeş ya NATO û tehediya siyaseta hawbeş ya welatên Ewropî kire ku Tirkiye beşeke ji vê mîkanîzma siyaseta asayîşî kiriye. Heta nûke ji Tirkiye girêdayên welatên Yeketiya Ewropa di vî barî de. Ema Tirkiye ji ber hindê ku pêgeha wê coğrafî pêgeheka gelek girîng e di serdemê Erdoganî de jî ki hewl daye ku siyaseteka derve ya serbixwe ji dûr Washingtonê ji dûr Brukselê peyrew bikitin û tiştekê suriştî ye ji Tirkiye wekî dewleteka serbixwe û hemî ew nakokiyên Nakokî û qeyranên ku li dewrûberê wê tên hatine ara de wekî Sûriye, Iraqê, Ermeniya, Vêca Doktor madem tu hatiye navçeyê Iraq û Sûrî te behs kirin û te behsê coğrafya Tirkiyê kir ku giring e. Gelek cara Tirkiye bi xwe jî dibêje em nahêlin çi aliyek, çi hêzek bibite metirsî li ser sinorên me. Gelek cara jî operasyon û heta nûke jî berdewam in li dijî pkk û YPG çi di nava Iraqê de be çi di nava Sûriyê de be li ser sinorên wan e. Ji bo vê meseleyê şerê li dijî pkk û YPG'ê vê carê Tirkiyê 2024 ê tiştekê cudatir dê hebe ji salên derbasbûyî operasyonên tak tak yan jî navçeyên çiyayî ku zirar û ziyan bi Iraq û Sûriyê gehiştîne. Ez bawer kim heke red fi'l yan berpiştdanaweya hevpeymaniya dijî DAIŞ ku Emrîka serokatiyê wê dikir û Yekîtiya Ewropa jî guşarin û mestir neyêxine ser dewleta Tirkiye, Erdogan dê pitir berdewam bin ser wan hêrişên ku taybetî ji vê meha 12 sala 2023 de hêrişên çir kirîne ser Rojavayê Kurdistanê Binkên neftê, nexweşxane, qutabxane, mizgeft hêriş kirine ser van damezrawên giştî yên Rojavayê. Tirkiye berdewam bitin, pitir bi şêweyeke çirî berdewam bitin û bi dîtina min jî pitir Erdogan wekî redife'lekê beramber wê kiryara ku li Xezze tête kirinê ji aliyê Îsraîlê ve van kiryaran encam dide. Wate dibêjtin êk beramberî êkê her çende hûn neteweyeke wekî Filistînê biçewsînin axa wê wêran bikin jê Ez jî ki Rojavayê Kurdistanê ku dîtina Tirkiye bi destê PKK'ê dane tête îdarekirinê, wekî metirsî bo ser asayişa netewiya xwe dibîntin û kiryareke şer'î jî ki pênase dikitin, hêriş bikite ser Rojavayê Kurdistanê. Heger Emrîka û hevpeymanê wê bi cidî li ser vê babetê nerawestin, Erdogan dê pitir berdewam bit ser hêrişên xwe bo ser Rojavayê Kurdistanê û dê hewl didin. Doktor Kurtî eger bersiva min dî gelek kurtî ser meseleya kirîna F-16 ya digel Amerîkayê dê rêkeftina dawiyê bête kirin yan jî hêşta Amerîkayê ew tirse heye dê ev mesele dirêj bit. Ne bi dîtina min Amerîka heta heta radeyekê tund dê dijî hindê bit ku firokeyên F-16 bifiroşe te Tirkiye nek tenê ji ber ku hindê ne ji ber hindê ye ku yan girê biditin endametiya dewleta Swêdê. Ji xwe Tirkiye bi xwe destpêkê da jî ki ev dîtina min jî bûye, boçûna min jî bûye ku pêdagirîkirin li ser mesela Swêdê Erdoganê vîya girê biditin bi hindê ve ku li gel Amerîka peywendiyên xwe baş bikitin. Çunke guşara mezin li çilayê Amerîka ve li ser Tirkiye hebîne bo karî sîstema S 400 Rûsî bûye ku NATO dijî hindê bê, Amerîka dijî hindê bê jî û ez bawer kim ji ber mesela Yûnanê û di hewsengiya hêzê noke bîrokeyek çêbûye li nav Amerîka di rayedarên Amerîka jî ku divên bi balansê hêzê yan jî kê hêza ku ew bitin bi aliyê Yûnan de bête şikandinê û amade nînin firokê F 16 bifiroşine Tirkiye. Bi dîtina min jî Recep Erdogan siyaseta wê ji 2011 heta noke pitir siyaseteka mîzacî bûye. Her wextê berdestê wî berteng bûye, Erdogan tenazulatê mezin kirine, em berê xwe bidin nisbet bi Erebistan û Siûdî, Îmaratê, Misrê, her wisa jî vê seredana xwe ya dawiyê heyva 12 bo Yûnanê de kiriye ku berî nûke geh salekê de bête guherîn lê bizanîn ka dê ev sale çi pêşhat hebin ji bo Tirkiyê û siyaseta wê. Ne, zehmet e bi dîtina min jî siyasetmedarên rewş siyasetmedarên Washingtonê jî ez bawer dikim vê babetê baş dizanin jî ku Terkîz li ser hindekî ku Erdogan pêwîst e siyaseta xwe bi şêweyeke cidî biguhertin. Doktor Serdar Mûsa Şerîf, şarezayê siyaseta nêvdewletî û mamosteyê zanîngehên ji Duhokê di gel me de bûn. Gelek spas bû doktor.